Silav û rêz temaşevanê hêja û delal, em ê îro bibin mêvanê gundê Dîkê. Gundê Dîkê girêdayî navçeya Amûdê ye. De ka werin bi hevdu re derbasî cem dayikê xwe bibin, rewşa dayikê xwe ji nêz ve bişopênin. Em we bi hevdu re kerem bikin, em ê niha derbasî gund bibin. Yadê merheba. Ehle û sehle ser çava yadê tu sax be. Xwedê zaroka bihêle elhemdulillah. Sax be. Yadê em karin navê te nas kin. Selma ye. Ser çavê min yadê Selma. Yadê Selma ji xwe em hatine vê derê me dî hûn jî hazirtiyê kutilka dikin. Me jî xwest em pirs kin. Yanî wa kutilk dane destpêkirin û ji bo firavîna xwe. Em dixwazin hinekî te ji temaşevana re behs kê kutilka çawa hûn çêdikin, hûn kengî dest pê dikin, hûn çi dikine nav danikê xwe, hevîrê xwe, kerem ke yadê. Ê dahnê kutilkayê xwe ke em dixin nerm dikin, pîvazê xwe goştê xwe hûr dikin û em çêdikin. Em çilo bikin. Te bela min xwe jev vekir. Erê wela. Ev heşwa wê te çi kiriye nav heşwa wê de? Hew pîvaz û goşt û bexdûnis wela. Zaroka belkî mihemera tişmiştek derman merman avê ti bi nav. Bexdûnis û pîvaz û goşt in. Wela. Te dî hin pêşî goşt berî pîvaza dikewitênin. Erê Ê xwe çawa kir? Ka ji Ê me me bêje. ewil wela goşt danîn ser hûro hebkê raqeliya û ja pîvaz avêtin ser. Pîvaza bi şeta Erê adê. Erê. Te pîvazê xwe li mekînê kirin te? Erê wela îro va me li mekînê xistin wela yan em kêrê hûr dikin. Îro va me mekînê. Xwe dayik ne me dibê di mekînê de mir dibê teal dibin yadê. Vav ewel car me çêkirî. Got nizar teal bûbûn nebûyî nizar. Na na. Ekîde we şiştiye te Erê wela me şiştin. Erê. Yadê ka hevîrê xwe ka me bielmê hevîrê xwe te çawa çêkir. Wela yadê hevîr ê iroqa û ê kutilka ê dehin tev hev dikin û nerm dikin. Vê sibê nerm kir û va ana em anî stira. Yanî hûrkê te tevlî hev e wela jev cuda ye? Na na me başqa kirî bû ji Amûdê. Ja min vê sibê tev hev kir û min nerm kir û va me hevîr kir. Ez pirseke dî jî ji dayika xwe bikim. Bike ehle û sehle. Hema Cem em we zanin. jî ev adetê yanî her herêmekî adedekî xwe heye. Adatê wan nake carna dibêjin hestû dikin nava kutilkê de yan pera jî dixinê de. Ev cem we heye ev tişt? Berê wilo dikirin law rehmet ya me dike em carna hestî di nav de be rehma Xwedê li miriyê te be. Îja diket yekê digot bise bê dikeve devê kê digot dewlet serî wan de yanî. Yanî niha ew tişt cem we rabû. Na na min nema van tiştan. Hûn nema bi kar tên. Na min nema bi kar tên. Yadê hûn çi di ber kutilkê xwe re hûn dideynin wexta hûn dideynin sifra xwe hûn cahiz dikin. Wala zelete hebû bi zeletê çêkin carna şorbê çêdikin carna. Te dî hind bê ava wa kutilka em tişt nedî bere dikin şorbê. Wala heya em dikelîn nema em dixwar dibîn tişkî çê wê avê em dirjîn û dev jê dixwin. Yadê niha keçikê te jî weke te ev kar ji dest te girtine yan jî Dibêjin bila dayik tenê kutilka ji me re çêkin. Na wela keçikê me yek ew jî nav heva di nav hevala keçikê me tune yek jî mêr kirî û keçikê me tune bûkê me hene. Elhemdullah va sê bûkê me nav malê de ne. Ji xwe dibêjin dibê wexta kutilk li malekê têne çêkirin jî dayik jî tên alî wa dikin. Sê çar dayik jî tên. Wela dayikê gund tên alî me dikin wela. Yanî ne te tenê ev kar. Na wela ew jî alî me dikin ji me re çêdikin yanî. Temam destê we sax bê. Ê te jî. Ji xwe û afiyetê jî bixwin. Û pirsa herî dawî ez ji dayika xwe bikim. Te dî hin dibêjin em biro ardê danê xwe. Ji xwe dan biro çêdibê bes hevîr hin dibêjin em di roja wê de dinimên hin dibêjin em êvarî. Te yê xwe êvarî hevîrê xwe te Ê tenûrê yadê. Hevîrê xwe yê kutilka. Na wela sibeha ez nerm dikim. Ê tenûrê jî xelk êvarî dikin. Ê min tim sibeha dikim ez nîro lê dixim. Ana wa min kir ez ê jî ana nîro lê xelas kin wê ram tenûrê de. Yanî ê kutilka çê dibe yek biro binimênê. Erê ya de. Tiştek pê nayê. Na vê sibê min nerm kir û va ana min kir. Te ar ji xwe tevlî nekir? Na wela min ar tevlî nekirê. Erê wela. Afiyetê bixwin yadê. Saetê Yadê bixwaze dawiyê de tişkî re silavê xwe dişiyênê. Ji gişar temaşe dike. Wala ji gişar silav û rêz heya ser sedê û Xwedê qewetê bide wan û Xwedê saeta wan xweş û Xwedê emrê wan dirêj bike û bi xêr û silamet vegerin înşallah bistînin û vegerin. Gelek spas yadê ji xwe te sed jî anî ser ziman ji xwe dayikê me yî Kobanê jî îro ji şervana re li her cihî Xwarinê ji wa re çê dikin û ji wa re rê dikin. Ji bo wa dayikê Kobanê çi dibêje yadê? Silav û rê ji wan re jî û saeta wan xweş û Xwedê ji wan razî be û înşellah bi xêrê bigiş ya Rebbî. Xwedê zarokê wan bihêlî înşellah. Gelek spas yadê. Erê wela yadê. Yadê merheba. Ehla wesehla. Çawa yî tu baş î? Sax Rabbî. Çawa ne hûn baş in? Gelek spas. Ser çavê min hatine ser serê min. Ji wir heya wir. Sabê Yadê. Yadê hema navê xwe ji temaşevana re bêje. Ez Sara me. Ser çavê. Ca Ûsiv im. Ehla Ji Dîkê. Ser çavê min. Ez ê herime cem Yadê jî wesê werim. Er. Yadê. Merheba ji te re. Ehla wesehla. Çawa yî? Sax. Yadê bikarin te jî nas kin. Ehla wesehla. Ez ca xerîb im. Ser çavê min Yadê. Û ji Ew ne ev zî. Gundê Dîkê. Gundê Dîkê me. Ser çavê. Mane hiştine. Ser serê me. Ehla wesehla hatina we. Gelek spas Yadê. Savê. Ez ê cadê xwe savê gelek spas. Ez cem yadê min zêdî se. Ha yadê. Yadê min karî jî bêhtir te nas Pîreka Cemîlê Qesrî me ji dîkê Cemîlê Qesrî gelek ked û teab dikir. Xwezî ana sax ba ev teaba ev çîka ew jî wê biça wê derê ev teaba vî îbadeleyî gişî bidîta kêfa yî bihata. Hek şehîd jî biketaya nexemayî bû. Hingî dilê wî bi ser vî miletê Kurd hebû Kezeba yî ser çewitî. Zikrî ê xêrê bê inşallah. Sax be, sax be. Ya dika em car dî werine cem te û karê te yî di vî gundî de. Karê di vî gundî de bi Xwedê kar gelek me kir. Karê vî gundî me gelek kir. Berê alem bîra çirk desta bû me av dikişand. Kulek bûn, bêrî bû, bexçe bûn, bîr me kola bûn. Hema tu yê çi tiştê heyî pûş bû, hema tu yê çi tiştê heyî dinyê di me kir. Heya ji me hat me dikir. Zarokê me hûr bûn, deh keçikê, neh keçikê min bûn, sê lawikê min bûn, gulamê we bê. Me gelek kar û teab dît. Û Xwedê hema elhemdillah. Ana baş. Hinekî karê xwe wilo bi şev bû, bi ro bû, karê we çawa? Şev û bi ro me dikir. Xwedê me me nêviyê pir serê zarokê xwe bi şevê dişişt, me digot û çekê wan dişişt, me digot ji bo sibehê karkî me dîtine me ji xwe karkî dibikira. Me bi çûa guhar rêş kirina, me guharê xelkê bi nêviyê rêş dikirin. Me çû rêş dikir, me ca nêviyê xwe dikir, me nêviyê wan dikir. Dibê çi taba heyê me dît. Elhemdulillah em ne poşman in. Elhamdülillah. Bes ki ana em dibên çi em dê ya Rabbî hema Xwedê Teala înşallah van Kurdê me jî bikî yek û destê xwe di hev xên û miradê me bibe ku yekîtî çê bibe û ku hevdû rê bi kêf û eşq û ku hevdû tim û daîm himêz bikin. İnşallah. Em vê hêviyê ji Xwedê dikin. Û hew. Ya dê digotin te avdanî jî dikir. Erê wele min avdanî jî kir. Te çilo avdanî dikir? Xwedê bavê zaroka me barê xwe çinî. Bacanê xwe çinî, xiyar ba, ê reş ba me çinî, wî dibir beled. Erbana me hebû ewilî. Wê ser erbanê kira bibira beled û canî min torj min bişixulan da min ê jî avdan bikir. Heta vegeriya min jî avdan dikir. Zarokê me hûr bûn, gi ser serê hevdû re bûn. Keçikê min mezin bûn, lawik biçûçik bûn. Me avdan dikir. Heya vedigeriya jî me avdan dikir. Piştî ca dihat Îca wî ji dêvla min dikir. Erê welleh me gelek teab dî me Bexçe bû yanî. Bexçe, mexçe bîra me val vê de li gundê. Belê. Me bîr kolay bîra me val vê de kê li gundê. Belê. Erê welleh law me gelek teab dî me gelek gelek me eziyet me xwar. Me şivanî kir. Ew diçû sibehê. Diçû îca ku dihat min van çaxa derdixist min digot ji dê lawîza min derdixist. Ez çûm ber kuleka heya dibû nêzîka piştî nîro. Îca min jî tanî me. Ê me bûn ê me bûn. Na wela ê gundiya em neçûn ber ê me bûn ku heywan ê me bûn. Yanî zarokê te hûr bûn? Zarokê min hûr bûn ez wî min wî keleca dikir ket dikir. Belê. Ê divê me ew zarokana xwe dî bikirina. Dibûn çi dibûn 12 zarok. Ma xwedîkirina 12 zarokan dikin. 12 zarok erê. Erê walla elhamdulillah. Sê lawik û ne keçik. Xwedê emrê ya dirêj kê ya de. Di do cêwî bûn û ê Erê. Yeko yeko. Xwedê emrê ya dirêj kê. Sax bi sax bi Xwedê Teala Rabbî êwe jî bihêlê. Ev dinya ev me dinyê me gelek teab dî me gelek feqîrî dî me dinyê de hema dinya elhamdulillah ana elhamdulillah vera xweşî ji xelkê re bê hezar bar şikir ji Xwedê re em dixwazin xweşiyê ji xelkê re bê ê me emrê me çû bera ev ê bera ev ê pê me re îca xweşiyê bibîne ev ê pê me re bera îca ji xwe re xweşiyê kevên Xwedê Teala înşallah emûrê wan bimeşîne Xwedê Teala Rabbî ev ê herin sedê bi xeyr û selamet her û vegerin diê qencê Xwedê. Hema Xwedê Teala wan bi ser xîne em dua ji wan dikin. Em ane ew bin dua bikin. Tişkî dij me nayê ji dua pê ve. Hêviya me ma Xwedê û ew. İnşallah. Ez çime cem yadê? Ez ê dîsa werim cem. Kêfa te. Yadê. Yadê jî hinekî ji temaşevana re behsa karê xwe kir, zor zehmetiyê xwe kirin. Em ji te jî pirs kin yadê. Te çi kar di vî gundî de kir? Te çawa zarokê xwe mezin kirin? Kerem ke yadê. Zarokê xwe bavê wan çû rehmetê çûçûk bû yek sê mehî ser pêxîlan bû. Me ji xwe re çû paleyî dikir, me avdan dikir, me bexçe 13 sala me bexçe li ber mezlûm ji xwe re girt û me çend kulekê me hebû debara xwe me dikir û xwedê me xwe xwedî kir heya niha hemdillah. Elhamdulillah. Ya di ji xwe dibêjin evî vî gundî gundê dîkê ye. Me xwest em jî pirs kin, temaşevan jî zanibin. Çima navê bû dîkê, çend eşîrê wê ne, we çi kar tê de kiriya? Tiştê di ser gund zanibe ya dê. Xwedê ma ê ewil te dî bîskar dî tiştar got. Sê eşîre tê de ne. Gevekan e. Berguhan yan qesirîn. Ê me em qesirîn. Ser çava. Em ji Hesarê ne. Bavê me ji ber eskê reviya hat vê de em man li vir. Îca ez nizanim te jî bayê min digot piştî 300 salî bû bi hev diketin. Yanî berî 300 salî. Bayê min te dî va zû diçû rehmetê berê wilo ji mer digot. Wek dîk bi hev diket navê kirin dîkê. Îca kî ewil ez ê min gebeka ewil ketênê belkî. Belê. Yanî însan bi hev dû diketin wele dîk û mirîş çawa? Însan bû na na însan qey bi hev Yanî bêtifaqî di vî gundî de hebû. Wilo bi dî wilo digot. Îca wilo hîn ji bîra min neçûyî. Îca Xwedê û ca te dî xweş û gundê me xweş em ji hevdûr tîfaq in welleh. Xwedê em cîran, gundî em ji hevdûr gelkî baş in. Heya niha em ji hevdûr baş in. Bi Xwedê ez ê mala evdî belkî ewl ketin vî gundî. Ca ev ê dijî hatin û em jî wilo yanî wilo îca Gund giş wilo nimane. Yani dibêjin zarokê di malê de wexta pev dikevin. Dayik ji war dibêjin weke dîk û mirîşkan e. Yani ew jî carna pev diketin. Qey wilo bû. Te dî berê şerê Seyîda hebû, ê Sînora hebû wilo bû yanî. Erê ca û xweş bû. Gundê me hena xweş maşallah. Xwedê yek ne bêdilyayekî dike, nexweşek dikeve giş hevdor derise. Tîfaqa me hey. Erê wal. Yanî nav wel gundê xwe kir û tifaqê jî dest pê kir yanî. Erê ê berê lê kirine. Erê erê. Ya dê çi ji wa roja tê bîra te bîranî di vî gundî de karê we dikir zor zehmetiyê we didîti. Te dî te got sê çar eşîr di gund de hene. Navbera we wa eşîra çawa ye? Baş xweş heya niha jî. Wan ka ênik jê ev ê vir eşîr ew kulek ji xwe ser kuleka dieyîşin. E û hinî jî ji xwe re bexça tişta digirin. Hinek erdê wan heye û zarokê wan ji xwe re me'limên, ê muwezifên, ê textorên yanî wilo. Belê. E ser wilo dieyîşin. Ya dê civatê we wê demê çawa bû? Civatê me wê çaxê ji xweş bû ana ji xweş. Belê. Anî cîran em derin ba hev em kêf xweş in ba hev. Belê. Û ê berî jî. Yanî ferq û cudatî. Na me ti xerabî hev dûr nekir. Civatê hingî û ê îro yanî Gelo hûn dikevine şekê de ev civat naşibihê wa civatê hingî? Hûn ketine wê ferqê de yanê? Neketinê. Ana civatê me em cîran biya ez wê bînim adim her malê em û giş re vethewin xweş e. Bes şevê ana kes mala xwe dernak. Bes berî xelkê hevdû dî. Ana wilo kes nema gelkî hevdû dibîne ha. Heke mala xwe de yî, zarokê wan çûnî yanî wilo çîk bûyî. Wilo xweş yanî me ti xerabî nedîtî ji wî gundî. Em giş hevdû tîfaq. Dema berê digotin yanî yekî temen mezin, dirûnişt, wexta daxifî, diştexilî civatê re hemiya lê dihisa. Niha îro berê me yî vê civakê yanî em karin bêjin weke wê civakê. Na ana civakê wilo neman. Nemane yanî. Nema hekes mala xwe yî. Çima weke dayik car dî em vê civatê em nagihîne hevdu. Ê Xwedê berê baş bû ana wilo ne gelekî. Berê odak mezin hebû. Ya zilam ew giş diçûnê. Pîrek li hev dihewiyan ji xwe cîran yanî xweş bû xweş bû. Ana ji xweş e. Ana ji xweş bes ana çima ne xweş bûyî. Hema şer û dengê top teyarayî em her tirsonek bûyî û ev. Em natirsin. Ez hem li cem yadê jî te got hinekî tirsin. Ez çime cem yadê ka nerînê yadê çina. Yadê dibêje civatê me yî berê gelkî xweş bûn. Tirs û xof nebû. Yekî temen mezin, diştexilî. Her kesî lê guhdar dikir. Dibêje îro em her keskî di xaniyê xwe de ne. Û tank û top û teyare jî hene em jî ditirsin. Em nerînê te bigirin. Em natirsin. Bo çi me bitirsin? Bo çi me bitirsin? Em natirsin. Ji ber ku ya em jî wek ibad ya em ê bimirin ya em ê rabin. Em natirsin. Înşallah em natirsin û înşallah em ê bistînin û înşallah ê Xwedê çi ummeta hey bi ser xînê. Û Xwedê Teala tifaqê nav alemê ke û Xwedê Teala înşallah em ê bi ser kevin. Dihê qencê Xwedê. Înşallah. Înşallah em ê bi ser kevin. Înşallah. Qîza me berê dinya ne wek ana bû. Dinya ev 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 zanebûn tune bû. Wek ana îro ro. Îro ro zanebûn heye, aqilê zêde çêbûye, alem zane bûye, ne wek berê bû. Berê xelk şîn bûn. Mesela em tenûrek di gund de bûn. Malek ev gund giş tenûrek bû. Te dora xwe dora xwe te dibir te ser wê tenûrê da tayî piçkek darik te radişê te dibir ser tenûrê da tayî vê digo ev dora min vê digo ev dora min vê digo ev dora min em giş li hevdû vedihewyan. Me ew tenûr giş me nanê xwe li pê hevdû lê dixist. Îro ro wî her malek û tenûrek. Ne tenûra me hey a di hey a di giş wilo. Berê ji ana xweştir bû. Îca fiilen çîk ana aqil ji berê mestir bûye. Zanebûn ji berê mestir bûye. Gotina te bi şekir gotina xwe ji bîr neke. Te got berê hemiya nan bi tenûrekê vede. Yeke ne vala bana zarok destê wê ba. We çawa nanê Cîrana mejdê lê pê ve da. Mejdê layê pê ve da. Mejdê layê lê dixist. Me dora xwe dayê. Me digot guneh bera ê wê ew şixulê xwe bimeşîne ê me dûr. Hizkirin berî zêdetir hebû ji ana bêtir. Ji ana bêtir. Ana aqil wilo yanî alem pêş diketiye. Ji berê bêtir bes aqilê wê çaxê ez ê belkî ji ana xurtir bû jî. Ji ber alem li hevdû dihate rehmê. Rehm hebû. Cîrarek me biketaya, mesela nav ca keta feqîr ba kesî wê tune min karî û sê çar roja biça karê û emeliyê bikiraya û zilamê min nedigot çirtê her karê û emeliyê bike. Ê îro ro dinya şeytanî bû tu du roja her roja sêya bî tiştek di orta wê de heye. Tiştek heye dinyê de tiştek di orta wan de heye de rolo dike. Berê dinya ji ana xweştir bû. Belkî ana pêşketin çêbûye, ana zanebûn çêbûye. Herkê yanî dibê aqilê me gelkî mezin e. Ê me re nizane belkî me re belkî me re fiilên bêaqil bi ê wan biaqil bi. Yanî dinya berê ji ana xweştir bû. Dinya berê a. Dinya ne li bala kesî bû, birçîbûn, feqîrbûn tiştek li bala xelkê tune. Herkê çû karê xwe emelê xwe dikir û dihat malê. Serê xwe datanî radiket. Ana dinya Gelkî gelkî zehmet bûye. Îca hema Xwedê Teala alemê bi ser ke û Rebbî tifaqê nav alemê ke û Xwedê emûrê xelkê bimeşîne û Xwedê Teala hema vê çîka me li hev bîne. Vê dixwetiya me bi hev li hev bîne û Xwedê Teala înşallah tifaqê nav me qîne û ev sewre her serî û em em kêf û eşq û em em hema tu bê çi tiştê xêrê Ez ji wan re dixwazim. Gelek spas yadê. Gelek Sax bin. Gelek spas Û ser çavê min û ser serê min hatine ji wir heta vir. Gelek spas. Û ya ehle û sehla bi hatina we ser çavê min. Gelekî bi xêrê. Gelek spas. Heya dê. Dawiyê de tu çi dibêjî ji bo yî temaşevanê ku li me temaşe dikin kerem ke yadê. Silavê xwe ji gişar dişînê û ê a çeperê şerdenê û serok Apo. Û ji dinyê gişî xêrxwaziyê dixwazim, serkeftinê dixwazim înşellah. Û ca şoreşgêrkî me ez jî. Ser çavê me. Û înşellah em ê bi ser kevin. Înşellah. Înşellah. Heta dayikê şoreşgera hene, dayikê şervana hene. Dayikê şoreşgera. Her û her serkeftinê me. Silavê xwe ji gişa dişînim. Gelek spas ya dê. Û serê me ji ber wan bilind e înşellah. Serê me jî ji ber we bilind e. Erê welleh. Hûn her hebin Rebbî malî ava. Û şehîdê me bi ser kevin. Înşellah xwîna em erdê dinere. Em dewleta xwe bistînin. Înşellah. Înşellah em çavê dijmin derxînin. Înşellah ya Rebbî. Gelek spas ya Û silavê min ji wan Tişrîn re hey ji gişa re. Gelek spas ya Ê ana li wir. Wê me ê ji me bê em e karibin mê herin wê her gelek silavê min ji wan re û înşellah em ê bi ser kevin kurd bibin yek. Înşellah. Erê wala û dewleta me çê bidin. Înşellah Kurd û Ereb û Suryan û Çerkez û me dewlet navêm hemî yek bin û her û her serkeftin wê ya me bê. Gelek spas ya dê. Gelek spas malî ava. Û ji we jî re. Gelek spas ya dê. Û serkeftin ji we jî re. Malî ava ya dê. Û ahla û sala xêrxa Gelek spas Çîka we dixwazim hûn hatin ahla û sala. Dayika şoreşgerekî digot pirsihim û vê taliyê jî em dijmin dihejênin û em ê karibine bi dijminê xwe jî gelek spas ya dê. Bi qeweta me pir e înşallah em ê bi ser Gelek spas ya dê gelek spas silav û rêz. Merhaba. Ahla ve Çawa yî? Sax be. Em karin navê te nas kin. Xalîse. Ser çavê min ehle sehla. Em karin hê jî bêhtir te nas kin. Xalîse çi kar kiriya? Xwedê xalîsana em ji te re got Xwedê pîrekê qijyar çûn pemba em çûn nîska me nan lê dixist me eşêv dikir. Yanî çi karê heyî berxik heywan bin kuleka karê malê firax çi karê heyî yanî me dikir lê. Yanî çi diket ber me me dikir. Erê wela. Weke çi karê we çi bû? Xwedê karê me hinka ji me hevîr dikir hinka ji me nan lê dixist. Me bin kuleka davêt em diçûn ber wan. Ez ji te re bêjim karê çolê ba, pembo ba, nîsk ba, eşêv ba çi kar yanî diket ber me û ê malê jî yanî me giş dikir lê. Me texsîr nedikir. Belê, saeta we Erê xweş. bi Xwedê, erê wela. Hûn çend bi hev dû re bûn, yanî weke teawunî, karekî cemaî yanî we dikir? Xwedê wek em te dî em şeş xwe hebûn, emrê me 14 15 bûn. Meriv bû, nesîb dihat ser me, me zû mêr kir. Heta em di hundir de bûn çi karê heyî me dikir. Xwedê em ji em ji pembo dihatin me hewş rêj dikir, me firax diştin, me karê mal û ê hundir û û tenûr û kereng û nîs me giş dikirin. Yanî çi diket ber me me texsîr nedikir. Erê bi xwe. Di nav xwişkê xwe de tu ya mezin î wala Na wala pênc heb ji me meztir in. Em şeş heb in. Tu ya herî dawî. Erê. Erê bi xwe. De ka ji me re hinekî behs ke. Navbera te û xwişkê te çawa bû? Yani di mijarê kar de we qirqir dikir yan jî we karê xwe ve Xwehek me hebû te dî ji min meztir bû lê bi şeş heft sala wilo gelkî zilmî bû. Erê. Karî û piştiyê wek vî xanî lê kiraya ê min zarok bûm digot ka di bin de rav di bin de raneba ma carinan min dixist dihatim bavê min pêr dixeydî digot keçê ma zarok im çûçike ma tu li gor xwe dirê wê çaxê xelkê piştiya tanî ja ê min zarok bûm emrê min dor 14 salî bû min nikarî bi raşta qeweta min tune bû tadel min dikir ana ez timî jêr dibêjim ez ê min gul te helal nekim cê te tune ma zarok bûm te digot ileh tê raş piştiyê wek vî xanî. Ewlo tadel min dikirin belkî erê bi xwedî. Yanî piştiyê te wê lê dikir û digot divê tu rajê. Wê mezin dikir ê ê min min lê kira min li gor qeweta xwe radiştê. Ê wê gelkî mezin dikir yanî qeweta min nedî min nikarî bû. Erê wela. Ji xeynî yanî piştiyê pûş û ji xeynî ya tiştê te anî ser ziman. Yani dibêjin carna pênc xwişk di malekê de helbet bîranîn hene yanî wexta hûn lev dirûniştên yanî ew gotinê berê. Ha. Bikê nekê bûyer çê dibûn yanî. Erê carna jê wilo li hevdû tê bîra me em li hevdû vedihewiyan çîrok digotin heya nîvê şevê ev pembo dixistin min zopê pembo vediçirîn dihatin şevbihêrkê hevdû. Ê wê çaxê ew zemanê di wextê me di gava em zarok bûn çûçik bûn yanî zênqey xweştir bû ji aneka. Û heya nîvê şevê wilo şevbihêrka hevdû pembo ve diçirîn dihatin cem hevdû, cîranê hevdû wilo hevdû re xweş û bêş bûn wek ji malekê bûn. Ana tu dagir malekê bê mesele ka bêra te em ê ber bexçê xwe mer bidin bê were tuneyî. Ê wê çaxê te çû digo awa li wê de kê ji xwe re jî bib. Yanî ew zemana ez bêm ji vî zemanî xweştir bû yanî. Yanî ew tiştê we dîtî û we bi hevdû re jî qedandî, tu dibêjî ji roja me ya îro xweştir Erê wela ji roja îro xweştir bû. Ana kes nema kesî dihemilînê, kes nema kesî xwedî dike, kes nema li kesî dinerê, rehm nemayê, şifaqetî nemayê. Yanî hayê kesî ji kesî tune ye ev wexta ye. Wallah. Ema ew karê hingî jî belkî ew kar jî niha siviktir bûa. Erê ew Belkî kar jî ew nemaye. kara jî me giş dikir xwedê mêvarî dihatin tê radiketin û sibê tê bigota heft heban me dikin. Me radûr mêja xwe jî dikir û em diçûn û xweştir bû xwedê min ne nexweş diketin ne rokê serê me dêşiya ne rokê em çûn ser textora ana bi ro pêdim ser textoran û geh pişt û geh nig û geh ez kuzanim hema. Ka ji me re behs ke hinekî, xwarina we yî hingî bi qedir çi bû? Xwedê xwarina me yî bi qedir he, ez rastî ji te re bêjim bavê min dermale digirtin, wê çaxê dermale digirtin, dimî digirtin. Xwedê dermale ba, golik ba, gi şer jê kira wê ew kezev mezevayê navdilê giş sor dikir me li wan cîrana gişa digerand. Û ja wê ev ah telaşê wilo evê kesidan dî wilo hûr dikirin ew telaşana me dixwar dikirin kutil dikirin şam borek rehmetiya pîrkam rehma Xwedê li miriyê ev kutilkê nav dew te dî wilo dew dikelan û berra ser birxur dida dikir qursê hewilo û di nav dew de dikelan rûnê erebî lê dikir ê te hişmetkar bû lê bixwara wê çaxê xwarin xweş bû e. Rokê hûr û rovî bûn gava dermale rokê serî bûn, rokê goşt dibiraştin, kutil bûn, şamborek bû, nanê tenûrê bû. Yanî eşetek gelkî xweş bû. Ne wek eşeta ana ka ana çi heye? We dîsa bi hevdû re her pênc xwişka û ev kar dikir. Erê weleh me bi hevdû re dikir bi xwedê. Yanî karê zehmet dîsa behra te bû di wê derê. Erê na ê carna ew ji min meztir bûn ez wan re diçûm nîska. Îca carna min das destê xwe dixist û xwîn ji destê min nedat min nav axê da min got ji bo ji min re nebê bera sibê vê ya neyê nikarê. Min digot bera nebîn ê ez diçûm gilçinîna min dinerî got yanî va ne li gor emrê xwe li gor zarok jî digot ji ê mezin bêtir diçine. Hinek jê emrê wan 30 sal bû, 40 sal bû, 14 salî min ji wan bêtir diçinî. Carna wilo pîrekê ereba mer diçinîn, wilo li kêleka hevdû bûn. Digo xal sa tişîn gotin mitil ereb. Digo wele digo gundiyê we tên heyayê varî pembo diçin, digo rojê 40 kîloyî naçin. Digo ê te maşallah tu rojê 130 kîlo pembo diçin. Ji wê çaxê di xwedê dihatin ber tenûra, ber dîwara rûdniştin. Digo hema vî pembî diçin û davê dora xwe tije dikim. Xwedê ji wê çaxê top li min ket. Ana Xwedê çav helo di hestiyê min de ne. Ji wê çaxê digo ku tu li ber min veedin û topkê vera min. Digo digo ji wî gundî gişî bêtir pembo diçin. Erê bi Xwedê ji wê çaxê di heyan hewlo çav li min de ne. Erê Ka navê çi ye ji xwe te got ew qe xwarin me bi hevdû re çêdikir. Behra te di wê xwarinê de çi bû? Ne dibêjin hin kutilka çêdikin û hin jî Xwedê me rovî, serî te behs roja kir. kutilk ba kutil tenê bûn me gişa dixwar. Şamborek ba wê hinka bibiraşta hinka jî wilo me rûn dikir. Û roja rovî ba li hal bûn, kutilk ba li hal bûn, şamborek ba li hal bûn. Tena xwe çêdikir yan jî? Na wele min çê nedikir cam û pîrka min çêdikirin. Baş e te heyfa piştî ji we helal. Erê ji xwe erê ê min çê nedikir xwarin marin. Xwedê heya niha ka jî va Min kutilk û şamberok çê nedikir, ez dirim ber çi yanî ziradijmê çê dikim. Me qedehek çayê çê nekir, me 14 salî mêr kir, ez çûm ber çi xwarinê min raştê min çê kir. Xwedê me nizanî çek bi şitanaye. Wallah. Yanî em çûm ber çi maşallah bû me raştê û muallimî. Piştî tu ji wa veqetehayî tu bûyî xwedî malbat. Ez. Te karê xwe tenê te çawa dikir? Xwedê karê xwe ez ji te re bêjim şişna desta bû û bi Xwedê xesalê adî jî tune bûn. Xwedê sibê zêrava ma papora gazê bû. Gaz wê çaxê bîdon kîlo 25 hezara tê bikiriya. Nê papora. Ez hinekî werime bi ser te de jî. Hingî tu diçê ez û maykê jî pay te dikevin. Papora xwe tije gaz dikir sê têl çar têl çek Min ê bi desta bişişta û carî bikira û raxista hîn hîzarê xelkê li dora wan bû. Ew kelandina Ew namûsiya dora te xita bû. Kelandina paçikar hal bû hefade jî tune bûn. Me xertûm ehlo bieliqanda henefî firçê tê keta me dûrî weçê te min êvişta du dest sabûn lê xisabû kelanda. Li ser têlê vê diket û kelandina çeka baş qe û ê spî baş qe. Jintiya min dihat ji min digot ka çilo van çeka dikelînê dişom. Min digot wela weke adetê ziyanî dikelînim dişom lê. Û û bi Xwedê çi karê xwe û kul û eşayê xwe jî min dikir. Bi Xwedê hîn emrê min 20 sal bû te dî zilamê min çû rehmetê. Erê bi Xwedê ja ana ez jî ba bûka min û el ba xweha min û el ba ez nûro carê hema ez aciz dibim dirim kû de kê ji xwe re dirim. Wilo ji ewila xwe min ti xêr ji xwe nedî lê. Wilo kar û emel û zehmetî û çîk û hîn zarok bûm jî zilamê min çû wilo min ti xêr ji heyata xwe nedî bi Xwedê. Ewqa kar te kir û tu tênê ser ziman jî tu dibêjê carna li cem vir im carna li cem va me. Xwedê ez ana Xwedê ez ne kêfxweş im ez wilo ne mirtah im ana bi şev pê dê ewlo çavê min kê dîna di nav ca de vekirîn ez dibêm qey heft heban min Tu bi tena xwe li mal dimînî. Na wele ez ana wek te dî dirim ba zarokê xwe stê mala xwe xwe li nav wan wilo carna jê wilo xew li min diherimî wilo ez qeliqîm wilo wilo wek weswesî mir çêbû textor dibê min tuwetir bi ter çêbûyê wilo yanî ez ne mirtah im ji nefsiyê re wilo tu bê bi kêf carna berê ez rûniştama Xwedê tu Sûrî û Tirkî bigerî ez dinstan wek mihenekçî tune bûn ana wilo xwe heneka dikin dikenên ji xwe re diştexilin ez wilo ji xwe li wan dinerim. Yanî wilo kêf nakeve dilê min. Xwedê Teala kêfê bike dilê te inşallah. İnşallah tu sax bi Xwedê zarokê te gelek spas. Em kêfxweş bûn. Yanî karê te kirî jî û niha jî ji bo tenduristiya te jî em şefayê ji te re dixwazin. Tu bixwazî ji bo dayîka ji bo kesê ku li me temaşe dikin li dawiyê de tu bixwazî silavê xwe ji kî re bişînî kerem ke. Wela silava ji gişar dişînim û Xwedê Teala bi gişar re bê û Xwedê Teala bi wan re bê umûrê wan biyesirînê û Xwedê Teala bi wan re bi baskê Xwedê Teala li ser serê wan bi di bin himayeta Xwedê de bin ew jî guneh. Wela em dua ji wan re dikin û em ji xwe re dikin û zarokê xwe re dikin û ji dinya alemê gişî re dikin yanî. Gelek spas. Erê wela. Em jî te gelek gelek spas dike, dibêjin Xwedê te şefa bike û malî ava ser karê te kirî jî û emrekî dirêj û hemî di ronahiyê de tê biqedênê û tê de jiyan jî bike gelek spas. Wela tu sax bî înşellah bi qeweta Xwedê. Sax bî. Merheba. Hele ser çava. Çawa tu baş î? Walla tu baş im tu sax be Rabbî ka tu çawa ye? Wey tu sax bê. Di serî de tu bi xêr û selamet gihayî cih û warê xwe. Sax be Rabbî. Ji xwe dikaribî tu xwe jî bidê naskirin. Ez dibêjim tu jî çûbûyî seda şehîda tu bi xêr û selamet hatî kerem. Erê bi rastî em çûn ser seda Tişrînê bi Xwedê. Bi rastî ji gava gomê herin ser sedê bi navê xwe danî. Min dixwest ez çûbama ser sedê. Erê walla ja wilo ew jî navê xwe min danîn vê tariyê jî yanî çê nebû umurê neyesirî ew neçû ja ez çûm. Erê walla bi Xwedê bi rastî malbat hevkî acizî kirin ku ner ner jî bes min got na ele ez ê herim jî. Em got ele ez ê herêmê. Erê walla. Û em çûnê destpêkê wilo hevkî wilo ez mitredid bûm bes piştî wê yanî xweş bû walla. Wilo me çav xelkê ketin û reqs û dîlan xweş bû erê walla. Hûn çend bi hevdû re bi rê ketin hûn çûn? Xwedê miletê Amûdê. Grûbê me ê Amûdê ev em pênc fokus hebûn û em bi rê jî peya bûn ê Sinceqê jî Merswa peya bûn û ê Qamişlo jî mer hatin yanî grûbê me baş bû yanî grûbê me ê Qamişlo bi hevdû re bû grûbek baş bû. Grûbeke Tirbespiyê Qamişlo. Na hew Qamişlo û Amûdê bûn e. Qamişlo Amûdê re. Ê Tirbespiyê bi dû me bûn. Tirbespiyê jî ketine nav hev dû de. Wexta hûn gihane wê derê. Tirs û xofa te çi bû? Heta tu bigihê wê derê û heta tu bigihê cihê seda şehîda. Bi rastî ez giyam wê yekê wilo hinek tirs hebû. Me didît do teyare zora me dişûn jî li gurmûnî hebûn jî. Em nîv saetê wilo man jî bes elhamdulillah bi xêr û selamet em derbas bûn ew tirsa jî çû me çav me lê diket ew tirsa çû erê wella. Çend rojê qewm wê derê man? Xwedê em înê çûn û em dişembê vegeriyan jî. Ji înê heta dişembê te çi kar li wê derê kir? We çi dikir? Moralê we çi bû? Dîlana we digirt çi bû? Walla moralê me yanî hebû yanî û me me reqs dikir, me dîlan dikir, xweş bû wê dekê kêfxweş bû erê walla. Rixmê yanî gurmînî hebû, derb jî hebû jî bes gelkî xweş bû wê dekê û û tirsa tirsa destpêkê jî yanî şikest hat şikenandin. Hate şikenandin. Oka gencekê te ew tirs jî rakir. Erê walla. Ji xwe li wê derê birîndarê me jî çêbûn, şehîdê me jî çêbûn. Em bejna xwe li ber malbatê şehîdê xwe ditewênin û em şefayê jî ji birîndarê xwe dixwazin. Wexta birîndar çêbûn, wexta teyarê li birîndara da û du cara jî ser hevdu li wî cihî de li ser seda şehîda. Ew di kêliyê got Ew teyarê tavêt. Hestê dilê te çawa bûn? Bi rastî ez ditirsiyam hebkî jî bes ew tirs yanî çû jî yanî min e yanî li birîndara dixistin jî min birîndar dadixistin jî û hîn jî yanî govend li jor hebû jî hîn jî yanî xelk neditirsiyan diriqisîn jî çend carî yanî li avê dijî hîn xelk jî yanî lo xurt bûn. Erê wala. Ji xwe tu birîndar birîndar re jî tu Erê wala rabûyî. erê Û çi buhara kar ji bo birîndarê xwe kir? Wala me wan daxist binî me hema çi wan lazim bû me dianî me wan bir mistewsif bû. Erê wala. Yanî hûn bi karê xwe jî Erê bi karê xwe virabûn erê. Ji xeyrî wextê gava ku hinek pîrek hebûn jî li cor bûn nikarîbûn meşa bana ku heb baya hebê îltîhabata ba ê ser êşê ba em derdiketin bindî me ji wan dibir û dianî ku xwarin baya çi baya yanî me alîkarî li wir dikir. Belê. Li wê derê çend dayîka wexta ew Heb didane we nakê we dirajte destê wa dayika yan jî wextê we birîndar dibirine cihê tenduristiyê. Dayik, hestê dayika, girêdana te ji bo yî tevlîbûna te ji bo yî wa dayikê wê derê. Heta çiqasî te li ber xwe da li wê derê? Belê walla me bi ber xwe da heyat bê bes Xwedê û gelek yanî zilam jî hebûn jî bi emir mezin bûn jî me ji wan betanî dibir me digot bisekin bo pal din bo xwe rehet bikin. Heya bi bi pakêta jî bû me ji wan dieminan. Yanî çi me hatin xwestin me ji wan kir. Tu ji bo raya giştî çi dibêjî? Ev mecazirê gota bi çavê xwe dît û tu di nav de bûyî û li ser seda şehîda jî yanî we çalakiya xwe neberda. Tu ji bo raya giştî çi dibêjî? Ev kesê ku bi çavê xwe dibînin jî çiqa miletê me çû wê derê. Weke miletê sivîl çûne wê derê piştgiriya şervanê xwe bikin. Tu ji bo wî raya giştî çi dibêjî? Rastî yanî ana yanî kî bi gerek her wê dekê yanî û û bir xweşî yanî jî û û her kes yanî dibê netirse û her alî wan bike. Yanî ê her jî erê tirs heye jî bes inşallah Xwedê me re ye. Yanî ê çûn jî yanî şedet şedet dan ber xwe ber xwe. Digo em herin jî yanî şedet dayî ber xwe got em natirsin jî. Yanî rixmê denga û gurmînî jî yanî kes milet netirsiya û got yanî em şehîd dikevin jî bera herin jî û em ê himayeta şervanê xwe bikin û em ê aliyê wan bikin û alîkariya wan bikin û û em bi we re ne. Erê wala. Ji bo kesê me got raya giştî ev dewletê ku dibînin tang û teyare li ser seda şehîda nerawestan heta vê saetê jî car dî hevalê me got li wê derê her û her qafîle bi qafîle berdewam e û ji bo kesê ku li Rojava dar dikin guhê xwe digirin mudaxele nakin ke inu em yanî Şer dixwazin. Tu ji bo wa kesa çi dibêje ê ku mudaxeleyî vê berxwedaniyê nakin, ê ku mudaxeleyî va derbê teyarê nakin, kesê ku li me temaşe dikin. Ême em şer naxwazin em em me dawa şer nekiriye em dawa erdê xwe dikin yanî em ser erdê xwe ne jî em neçûn me dawa em me erdê kesî xeyrî xwe nebiriye me ava keskî xeyrî xwe nebiriye yanî ew tê êrîşî me dike ew tê dixwaz erdê me ji me bibe û ême em jî terka welatê xwe nakin yanî. Yanî niha car dî. Dor bizîvirê grûpê me cardî ew jî bi erkê xwe re bin û cardî ji me jî bê xwestin. Tu hazirî cardî tu herê? Walla cardî ji min bê xwestin ez cardî jî herim. Her bijî ji te re. Sax rebî. Te çend hevalê xwe li wir nas kirin ji xeynî Amûdê û Tirbespiyê û Qamişlo? Çend hevalê xwe te li wê derê nas kirin bi rihekî Welatparêzî we bi hevdû re ev kar kir. Walla gelek hebû min nas kirin erê walla. Yek hebû hevala min jî bû ev ji Amûdê bû navê Roj bû. Bi rastî. Derb lê keça daye lê kes gelkî ji bo wê aciz bûm. Piştî wê bimirin tebqa min nema wê dît nema hayê min jî jê hebû erê wela ez û wê bi hevdu re bûm wek xwe habûn. Belê em jî şefayê Erê jê wela dixwazin. Sax rebî. Bangewaziya te yî dawî çi ye? Ji bo yî mafê mirova, ji bo yî kesê ku em dibêjin îro bi destê wa ve tê û karin vê teyarê bisekinênin. Ji bo yî wa çi dibêjî bangewaziya te ji wa re çi ye? Yanî em dixwazin do ev şer bisekine û û yanî ev erdê hanê erdê me jî yanî ka ew dawa çi dikin yanî birayê yanî yanî şer bes be yanî. Her bijî ji te re. Sax rebî. Gelek spas. Silavê te ji ji bo yî berxwedaniya ku îro li seda şehîda tê kirin, ji bo yî dayikê me yê ku îro li pişta şervanê xwe ne, bavikê me, xwişkê me, birayê me yê ku îro li wê derê sekinîne û dibêjin kesê ku êrîşî me dike em ji wan re dibêjin nema êdî ziravê me çêbû, me tirs di dilê xwe de şikenand û em li vê derê ne û li pişt şervanê xwe ne. Tu silavê xwe ji bo wan nakê, tu silavê xwe ji wan re dişînî. Ez silavê xwe ji wan re dişînim û ez ê înşallah Xwedê Teala bi we re ye û înşallah bi xêr û silamet wê nê vegerin û Xwedê Teala yanî himayeta şervanê me bike û bi wan re be û rehma Xwedê li wan şehîda be û ew ê birîndar bûn jî înşallah Xwedê Teala şifayeta wan bike û înşallah înşallah ev şer bisekine weda xweş bibe. Gelek spas. Ez jî dibêjime te her û her şervanê me wê ti cara serî nahêlin ku em serî jî dijmin re bitewênin û em ê li pişta şervanê xwe bin û gênceke weke te û bi hezarê gêncê ku îro li ser seda şehîda dibêjine teyarê em ji teyarê we natirsin û her û her em ê dijminê xwe bişkînin em dibêjin malî ava car dî tu bi xêr û silamet hatî car dî her gêncê ku te bibînin gereke bi moral û bi coşek mezin vê berxwedaniyê bi tenê nehêlin silav û rêzê me ji hemû temaşevanê me re ji hemû şervanê me ku îro rûmeta me diparêzin ji hemû dayikê ku îro Ji bo yî şervanê xwe li pişta şervanê xwe ne, heta vê deqê jî berxwedaniyeke berxwedanî dikin. Em dibêjin malî ava û gelek spas. Gelek spas ji bo te jî. Temaşevanê hêja û delal bi rastî jî em spasiya we dikin ku we jî bi me re derbasî gund bûn û me karê xwe li gund qedand, dayikê xwe re hevdîtinê ku me çêkirin. Hem dayikê me behsa dîroka gund kirin, behsa êş û azarê xwe kirin, behsa karê xwe kirin. Em jî dibêjine we em spasiya we dikin ku we jî em bi tenê nehiştin. Niha jî em gihane dawiya xeleka xwe heta hefteyeke dî li benda me bin, niha jî bi xatirê we.